Li bajarê Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê rewşa xelkê xerabtir û aloztir dibe. Ew jî bi sedema xerabûna rewşên xizmetguzariyê. Li bajarê Kobanî rewş gelekî xerab e, hem ji ber peydabûna krîza elektrîkê û avê û nan ku ev demeke çî bûye, hem jî derketina krîza sûtemeniyê li herêma Kobanî ku bandoreke xwe mezin li ser rewşa rojane ya welatiyan heye. Kêmbina sûtemeniyê di demekê de tê ku pêwîsta cotkaran bi sûtemeniyê heye ta ku keskayê av bidin, tevî ku benzîn kêm e û nerx giran e, ku benzîna xerab bi 100 lêre ye û benzîna normal di 125 lêre ye û benzîna super an ku ya baş bêhtir ji 1000 lêre ye. Li gorî jêderên xwecehî ji bajara Kobanî aşkere kirine ku ji bilî kêmbûna sûtemeniyê nerx jî biha bûye. Bi sedema veguhistana sûtemeniyê ji deverên dibin kontrola rejima Sûrî de. Her wiha mebesta pêdê jê bilindkirina nerxa sûtemeniyê di pêşerojê de. Tê zanîn ku rêveberiya pêdê çend karmend bûye dema 4 mehan zîndan kirine ji ber dizîna sûtemeniyê û beriya 4 rojan karmendê ku dizî kirine serbest hatine berdan. Piştî ku her yekî 10 milyon lêreyê Sûrî ra destî pêdê kirin ta ku vegirin ser karê xwe. Ew jî rêveberê sûtemeniyê, rêveberê darî yê taybet bi sûtemeniyê û berpirsê belavkirina sûtemeniyê û kazê li herêma Kobanî. Tê zanîn ku 32 westgehê sûtemeniyê li herêma Kobanî hene, jê 6 li nava bajarê Kobanî. Tenê yek westgeh benzînê belav dike. Kêmbûn û birîna sûtemeniyê di demekê de tê ku Tirkiye û grûpên çekdar gefan li bajarê Kobanî dixwin.